Leyla me qîza Elîkê Şêx Elî. Ez mûnetê ji xelkê hemû çêdikim. Ez mecbûr im ez musaedê bi zarokê xwe bikim. Çi nû bixwazî ez bes ana bilhazir ne muhemerayê ne mekdûseyê ne tiştê me hemû betelandî. Xêr sibe dibe ku dinya germ bû wer dikanê bine. Xêr şikir. Qetremîz wilo, qetremîz wilo. Bamya deqir. Yanî tu çi bixwazî ji destê min derdikeve. Ez mûnetê çêdikim, murebba, mişmiş, hemû nû ez çêdikim. Mekdûs, muhemera yanî ez wî şixulî dikim. Min ji feqîrbûnê dibelişî. Ez seraha şermê kom eyal destê min de ne. Ez belişîm wî şixulî yek binanî bû hat cem me ziyara. Ji min re got ya Leyla were ez ê te bielîmîm tişta û çê. Dikanê ji xwe re kirê bike dikana cîranê te û ji xwe re kirê bike. Û muhemera û mekîne û çi çî dibû ez şixulîm ji mecbûrî. Erê wela. Ana îsa ez şixulîm ne nû ne şixulîm bes ne wek her salê. Her salê ez ne celta bûm. Celta li min xist û ez rûniştim ya bintî. Seraha bêjim. Îcar ez mecbûr im ez dişixulim zarokê xwe xwedî dikim. Ez zarokê xwe xwedî dikim pişta. Elhemdulillah ya Reb şikir ji dana Xwedê re. Xwedê min direziqîne û nasê min pir in hemû tên. Dibê ji bo Xwedê bes ji me re çêk. Ji me re çêk. Murebba kundira çêdikim, za mişmişa çêdikim, akere çêdikim. Yanî tu çi bixwazî ez çêdikim.